Nebatên di nav xwezayê da şîn dibin jî wek nîmetek bêhempaye ji mirovahiyê re. Jiyan çawa bi xwezayê watedar dibe, xweza jî bi nebatên xwe avaye. Ev der deyrika çiyayê mazî ye. Navçeya Girêdayê Mêrdîna Kevnar wek tê zanîn bi zeytûnên xwe navdar e. Li aliyekî bêjahiya deyrikê mirov di navdarên zeytûnan da wenda dibe. Li vî warî zeytûn hem xemla xwezayê ye, hem jî debara şêniyên vê erdnigariyê ye. Cuda vî zeytûnî bela dibe zeytûnê qereç ê gavê. Navê zeytûnê gavê derketî, navê zeytûnê gavê ev şîpayê. Yani berê ev zeytûna sersî bû. Tavek hebû, tav tê ser vê. A ji vira serê gavê bigire û heya vî jêrî ev zeytûna yani Türkiye dünyayê herhalde araştırma wî jî kirinin. Ê zanim keskî natê divê heqîqetê araştırma vira jî dernexistî. Navê gavê zeytûnê deyrikê zeytûnê gavê. Ha îro ê dehlê derketî tamam. Tav tune, cê tav tune be. Werma meyve çi bi sebze be çi bi tam tika wê tune. Ha pişî tune va sibê tav sere heya ro di ava di koka wê. Ê biniya vira sersî heya nîro saetek du saeta dibe darar dibe sî dara koka wê tav bide tune. Vira jî du axawê heyî. Yek sorî, yek jî kîrecî. Bela kîrecî, cê kîrec devamlı av tê de yî û cê sorî jî devamlı hênik e. A ji vî avî zeytûnê vira nav dayê. Ji wê navê ev navê deyrikê zeytûnê deyrikê ev mersele ye. Cihek ji bo nebat şîn dibe pêwîstiya wê bi ax û av û rojê heye. Bi taybet ji bo hêşînahiyê divê ax û erda wê herêmê baş be. Li herêma Xabê ya ku niha em lêne jî xwedî taybetiyek bi vî rengî ye. Ana axa vura başladı beçe. Ajura bigre sinor. Em bivên ji vira çend metre? Kilometrek. Kilometrek kirecî ev bölüm. Em vê heyla ev rêza. Jê wê de Sorî. Ev Sorî qarşî sor. Ajura hindawî xanî bigire avê dîregî. Heya wira kirecî tava araziyê vê neçandin pênsin dolum heye. Pênsin. Jê pê sera digire heya tilbisim gi Sorî. Cê Sorî devamlı hênkayî. Ê de ji wî awê erdê vira ev erdê navê gavê zeytûn derketî zeytûnê deyrikê ê meşhûr virayî. Tav önemlî ye. Cê tav bide lezzeta çi dibe çi dibe cê tav bide lezzeta wî tiştî heyî. Ê vira tav dide av tune. Ew dibe çelê havînî panzarkî der mehekê sankî behlm avê carkê di bardağê cara du da av tune bi tê çar cî starî nakevte. Cî av jî tune bi tunika jiyana xwe jî deva dar naçawadik. Bi çika xwedê mezin dibin. Eşk wek kevira, wek dişman kevira. Deva dike ne goşt pêveyî ne zeytînê. A mesele wenî. Yana bu herkes divê zeytûnê min zeytûn ya zeytûn qatenkirin önemlî. Cê av hebe wala îro ava vira hebe mişter got.
چلو پیجا زیتون جی آنا گله من برکی اون گانا من گودار دکن جی سبی اون یا بازانم زیتون 9. ay 10. ay 15 şunu zeytun 8. ay un zeytuna dışını şarkere hun ve zeytune der ki zeytune der ki ma yanzad şunu te çinin hayat ziftani çok az derem bimin hem goş dibin hem lezzet dibin iro dışını çele havini fır yağdık yine nüh yağdık evi yani zeytavi şeydi be goşte çok az bimin vak bayvak sebzak çav dibin lezzetavi da boldu zeytun jivani ام اینا کال تعالی ام نزانو چیز لذت دیدی ام دبیم زیتون می بکتن بفروش اکا چه لذت دیدی بده قرشی ته بلا ولات زیتونه دیر که حرام دی وان زیتونه مگوت جبو نباتان آخ و آف و روش لازمه. لوی دوری مگوت آخک باشه هر وها تیریجین روژه باش دبینه. لیبلی پرسکری که یک سرکجیه او جی تنبونا آویه. اب آواجی اب 40 ساله ورده اب رو کم دبه دمچقن کاش چیه ام تشته دبینن اب وی گلیمه ناب عرضه خو بیر لیخستنن اب آواز زات شفا و غابه دیه جه بیر لیخستنن رو سال اب آوا کم دبه اب آوا بره انسان گدا کی چوک ته بر با آوه برادا گدا بر و آوه دچو اب باغچانا شو رو دا تافدان تو استنگیش وی گلیر تونه با سقنتیا ایرو آوام تونه هر باغچه خود رزق آوردم آوا دارم عشبون او سقنتیا آوه ایرو چه بی دو تونه بو اف پرسکریک او قصیده بویه کو هنده وی کی ودکن بحثا تنبونا آوه دکن. يعني آب هبا مثلا خجا ناس تعيش بوي آب بدنا ما أنا مثلا ببي يروح سري خابي بيرج ليك حتى آب وقتها قنارة رباط أي ترليبة زيتوني هي ده باش با سادة جا آوايتونه يعني هاي هندك قيمة سز سالا برف ببار مثلا روا هاي باش اي روا تونه ب زيتون جيكي مانيا يبرد به هنك أم دشينن هنك يشروك هنك أم رادكن أم دقش دكن وادكن يعني أم تعبي فرد بيدبينو أم قلراتي جهلني وأم مجبورج يعني كان ميتوك يعني أم دبجي برد شيء ناف اي باران باش بري باران مثلا ببي 30 سال بري 4 سال بري باران برف دباريا روا هبو اجا بشتي مثلا ملت برگي بير لي خست آب داكت آب پر داكت بري آب ورد پر بو تشتي مدي مثلا خاب بي خاب ولا مثلا كرمانجي خاب حيا مها غلانيجي دهركي مديه بلكي داويا غلاني دكل مايشي بلكي حفتا مايشي شو هي دهركي انا كا درد به حفتا كي دهرك نار كتيچكيا اب غايب وي كاشر بوي بما بير برليكتنه اب نماي نکو آفتنه لهرم آو هبویه و هیجی هیه.
Lê ji ber bi awayek baş nehatiye bikaranîn bûye pirsgirêkek û wisa jî maye. Sed sale, 120 sale ve demê ava gavê dîs biçiqî av nemayê heyet em ve heyet aile sorumlu. Herkes nav xwe gotin kardeş gerem verin vê avê bivînin. Şikeft mezin e. Herkes vê çaxê em bivê nav aile tu imi pêş hev ciwanê demek jê fêm bike. Torbê kaya reştiyê gotin em her serê vê kaniyê bivînin. Çûn wek em bivên xwarina xwe jî qasî em bivê dura sêra jiyana xwe derbas bike. Xwarina xwe jî teva xwe birine. Çûn em bivên sibê zû çûne bûyê radin ya êvarî heya êvarî ji bermanê gotin me va ka em çûn me serê kaniyê dî me ev ka bera da ew ber vê avê hat tu zanin va şîpa me avê gol e. Çûlê nerê behrek. De kava behra a nisêbînê binê wê çawa ava nisêbînê dî ka ji wir tê ha şîpa aynî. Çûnin dîne ew ka berdaya ew ka wan pêşiya wan hatî ha temam hûn çûn giyaşin meqseda xwe. Sûn xwar got me du kevir gwarkê kişan got me avê pir berdin em ê ji ber herin. Yani ewanî tişkî acayip sekinî aqil digo. Got me herkê kevirek jê kişan qasî ava besî me. Me jê kişan em zorkê jî hatin avê me dikişan got zorkê hatinin. Wa kevirina derxist ew ava dewam ve heya îro. Jiyana herêma xabê tev zeytûn e, sala wext vê karê dikin. Dema payîz tê êdî dema çinîna zeytûna ye. Apê Elî behsa jiyana xwe û karê zeytûna dike. Yani zamanı bav û karê me de tê uğraşmış bûne em ji war dewam dikir ciyakî em pê here tune. Wallahî yani işê zeytûna jî ev e topkirina wan e firotina wan zehmet e ê dişerdan tê îja ême qîmetsiz dibe û em jî pê baxiliyê kamê çawa bike xwedê hema em ji wanî lê heyrîne. Bawer bike yani hema 30 sal heye ez pê uğraşmış dibe. Emrê min va bû 6 sal. Yani 30 sal heye ez pê uğraşmış dibe. Ciyakî em pê de here jî tune. Sadaca zeytûnê ew jî salkê heye salkê tune. Ev sala hey jî evayî qîmetsiz bûye. Ê dışarıdan tê mesela ême tişkî narı. Yani misrefê xwe dernaxe misrefê em bibê em cêfînê wan çê dike em av dide em diçînin ava xerna min çandine. Vana 10 sal berê min çandine wan neh digirin. Îsal heyî salê de tune. Ev baxçe me nedî yani eskîden hatî çandin. Zû de ka çend sal 1000 sal heyî 2000 sal heyî me nedîn yani vana ê tarîxî eser em nizan ka çawa bûne kê çandî me neyç. Yani berê ka çawa serafeta wan çaw em vêya nizanî. Ême jî tiştê me xwe candî em jî vê wesîfat tê dikir yani em dewam dike em diçînin em av didin em çavê me jî yani vê mevsûmê tiştek bê em ê bi xwe tiştînê wala em jî birçînî em nika derkitin de here em her wê xerab e wê gerek mecbûran baxima wan dike em mesela di vê meha dawiya me hê de em baxima wan dikin em temîzligiya wan dikin em cod dike îja di mayîsê de em dîs başlemişî cêfînê wan dike en mihîm o av û firotina wî em dixwazin fabrîqa ji çê bibe mesela ême jî hevkî qîmetlî bibe.
de ekimiydi. Yani dikeve ekimi ile başlamıştık. Yani de ekimiydi, beri ekimiyeci de ekimiye yani başlamıştı. Belki hayatta her rojedi, biz rojedi zeytuni abi. Vakta kıymetli ba fabrika haba net sekini meci mesela işçi adıkırın ama o adıkı tera mennak yani tişki mefsuma meye ev. Şeniyên vê herêmê û piraniya Dêrikê debara xwe li ser zeytûnê dikin. Li gel hemû zor û zehmetiyan jî hebûna zeytûnê nîmetek hêja ji bo gelê Dêrikê. Tarife emica co dikin navî û em wî hawî dêle heya dibe dikeve mesela martê em dîş co dikin. Ziftanê jî em co dikin, martê jî em co dikin. û heya dikeve mesela Mayîsê dawiya Mayîsê em başlamış avê dikin. Ew jî îsa zeytûn heye îsa ditun. Belkî işte yani bîra me tê belkî 20 sal berê jî yani zeytûn wekî sal negirçi îsa jî zeytûn kıymetsiz bû yani firotina wî kıymetsiz bûye. Ya em mesela em budalama wan dike evana mesela çirûk em radike em hin filanın neh diçîne zeytûn em mesela bê firotin tê firotin nê firotin em yek dişkenîne em dixin galona em avê ser vala dike pênc şeş ava em ser vala dike heyak şêrîn bibe şêrîn de qismetik derkê bê ser em ê firoşin nê ser wê xerab bibe her adê bitaq. Yani 4-5-6 ava rokê me ser vala dike me de şûlav dike îde xwarina wî çêdibin. Ana tar, ana ne xwarin. Heya şêrîn bibe, şêrîn bûyî de tê xwarin. Eza vakta çirûk hebem derdixin mesela kız zeyt dîce zeyta wî jî em dixwin mesela yani em difiroşe hebe. Praga wê yani toprağa wê zeytûnê wê axlî mesela wal dera diçînin mesela medîl dermera diçînin zeytûnê wan ne qasîme dayanıqlî jî. Yani dayanıqlı kaş toprağı ye, kaş axê ye, kaş madenê ye, kaş çi ye. Yani eme wî hawî değerlerimiz de hayya sadece zeytun diminin tüspeyneyi. Zeytûn di dîroka kevin heya niha di sifreya mirovan da cihek xwe taybet heye. Niha em hinek ji bala xwe bidinê ka taybetiyên zeytûna Dêrikê çine. Em avana fiyata wan ahîdir avana. O avana jem dikin zeyt. Ava xirxaliye. Ava zoncik ava gulekî sê teşîtan al cem heyse sê. O belotî hene awan darin ew ayrînî wana. Yani en kıymetli evin yani çûçikin jî yani kıymetli zeytûna evin. Vana tama wan ji wanê gir xweştir. Xweş tatlî zeyta wan zêde ye. Zeyta wan kıymetli ye. Ana mesela zeyt em derxî kilo 3 milyon para dihere. Pir kıymetliye. Ava mesela bogan ava tê bikir. Tu nizanit tu acemî gunê te kevstêm ez ê vanê hûrte de guneyî. İja sada wexta elek bû helalî dibe. Yani pê awanî ez çê dike em îja çirû mirûkê wî ê reşê wî yani ji bo saxlem ye. Çünkü yekî dikir kilo 15 milyon para 16 milyona dikir 14 dikir guneyî. Em vanê çirû jî davî o ama gışı vani ele dikku em hiktinem yani dedim Müslüman ya ki tebe 2 kilo rozma lazım 5 kilo lazım em vi havi dedim o. Jipe ve zeytun ev. O vana tadan var anaş ava vana girtir
Tada vana beter. Vana yani hoşuk vana evjwana dibe zoncuk. Yani zoncuk vana. Ava khaliye ava gulaki va zoncuk. O da ev. Ava te tertemiz. İşte vakide hem ayrı valadık ki om yani dedim ya ki şkol bıkırım dedim bana. Mesela ek telefon dikkat bir rote 5 kilo zeytun hazır bıkır beri var ya cevap bebe. Ama ciddi vardı ama hazır kır hem telefonu vandık hem bir var vay mesela 2 kilo zeytun ente hazır ya 5 kilo ya 4 uçak. Uçak ciddi ka uçak var orayı. Yani abi haviyem dedin yani bir istegam nika mesela biçinici mana hak zeytun biçin ki vakta istektune ve ويعردي بتاعك ويرش ببي خراب استكشي ببي اوجي بلا اجا وانا واني قيمه ليش اجا واني مثلا دشردن تي كا نظام مثلا كنت دبيج دشتي دبيج نجيب تيج اشكنر تي دبيج حتى تي دبيج مولتي تي دبيج اول غيتين وردبين اجا اما بي قيمه سد برا اكيمي يعني بري اكيمي يعني ايلول اوني ويجيدن başlamış dehevizden başlamışdıkın hayya vay Kasimi Sara Zeytun habe belki her dehe Kasimi ancak davi. Biste Kasimi ancak davi bi. Hayat sonavi. Zeytun hem hebîtên xwarin hem jî gelek berhemên din jî jê çêdibin. Bi taybet jî rûnê zeytûnê di hêla tenduristiya mirovan da feydeyên wê gelekin. Dîsa çêkirina sabûna wê û bikaranîna wê ya di qada kozmetîkê de jî tê zanîn. Qezencan malê me çi jê dikir difrotin ê dijî me dikirin bara dikirin ereba dera ji bo zeytê ji bo sabûnê didan vê çaxa mala xem hebûn me didan wan. وان جي ذكر صابون اي ما مثلا يا غازي تونا باش هرنا خوشير باش تاسيون رش قلب رش نفسي ر تيد بما زيتين ياغي مثلا مشهوره باني رش ناف دغري اي رش ام بانا دفروش ام بانا جي اي رش ناف دغري اجا ام دب فابريقي ام ياغان تردخوم تيني مالي اي والله هناك اوتي دب جنال اما اوتي دب اي جرك مش بك ام دب Ji bo xebata çêkirina zeytûnan karek giran dikeve ser milê jinan jî. Dayîka me behsa çêkirina zeytûna û taybetiyên wê dike. خاوي زيتونة السنة زيتوني خلخالي باسقي يقول لك باسقي زونزك باسقي خرفتيكي باسقي بلوتي باسقي باس خلخالي سعد بي خلد بي ولا خش بي بانات خورنا خش اي ما عمدو مالي ومالون الرالخ وشنك عمدو كتة ومدك عافي مكمترا ومدك عافي وحتى شيرين دبي إجام كسيرة تعرفين زعما بكسر راكيري راكينا مرا في برا سرد دي حياة شيرين بو إجا مرا وتاغي مرا كسيراف كي خوي بي وردكر كسيراف كي وقاباغي وردكر دبا ام ايه هور دخبني وام باناجي برا نيفول شكيد اي ما ام دفروش ام دبي غني يعني برا بانا نفروت انسان بري خوتي دد برا بانا مثلا امي بد زيتي مش يعني غوان درخه هري ولا زحمه ام جودك وجا ام واجي في نافلك وجا حفتي جارك ام افدد حفتي راك ام افدد حياني انا اشتي دبي إجاد بالزماني وان حتى أم توب دك. يا غاوي هي
طعمای خوش یاغاوی özellikle yağavi yani zeytuni yağlıyı. Valla vana gullaki. Ay vana mesela no khirkhaliya yağlıyı. Vana habki gire و habki yağawan keme. Khirkhali yağawan zeydeyi. Vana habki mesela no khirkhaliya buhayj. Valla bera paizi jota kile dakhe. O ha bahari jota kile dakhe. O jamte jefina vadka gişi bera. گشی بیرا مرد که پیا و جام خط که آن چه که ریاوی و ریک دهر سریه که آوای دگره آفش خابته و ونی آف جیب سرای مثلا اما ولا داره کم دبه ام دبره ایجا مثلا کات لید کبه ایجا نه دبه مثلا ام وری الهفه دگری ام داره کم دبه ام دبره و میجا نه ایجا جان دبه مثلا گر ام تر در باس ناکر ام گر وری هور خشکیته تونه yani normalde kaz guhna de yani fiyatı ani bahayıcı o hur ciha kudetine khirkhali am alakdık. خوزا وی هفته میوان دیرکه و دار زیتونان بو. خوشیا وی ارنگاره به هبونا زیتونه و هیگشتر دبه. دارین زیتونان دبه رمزیک هزار سالاج بو ولاته بدهو.